Di berdewamiya êriş û binpêkirinên artêşa Tirkiyê li dijî sivîlên Bakurê Kurdistanê de û piştî dengdanên Parlamentoya Tirkiyê li ser rakirina parêzbendiya 138 parlamenteran e, ku ji nav wan pêncî cîgerî yên Partiya Demokratîk a Gelan HDP ne. Serkirdeyê hevveşê HDP Salahuddîn Demirtaş di civînekê de li gel grûpa parlamentoyê ya Partiya xwe ragihandi. Ku Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan berpirsyar e li hember gola xwînê ya ku li Bakurê Kurdistanê çêbûye. Û anî ziman ku dê Kurd bersiva hemî projeyên Erdogan derheqê wan de bidin. Demirtaş di vê civînê de got e, niyeta Erdogan derbarê guhertina destûrê li Tirkiyê de ew e, ku rejîmeke diktator ku diriya wê re dest deyne ser hemî saziyên dewletê ava bike, û bi taybetî jî encûmena sîxorî û aboriyê. Her wisa Demirtaş di heyyama daxuyaniya xwe de anî ziman ne, ku Erdogan berpirs e li ser rijandina xwîna welatiyên Kurd li Bakurê Kurdistanê, û ew ji bo ku li ser desthilatdariyê bimîne, kare hîn bêtir xwînê birjîne. Hêjayê bîrxistinê ya ku Parlamentoya Tirkiyê erênî li ser guhertina destûrê daye, ku parêzbendiyê li ser 138 parlamenterên ku lêkolîn derheqê wan de têne kirin rake. Û nîşana vê biryarê ew e, ku cîgerên HDP jî li ser helwestên wan derbarê Partiya Karkerên Kurdistanê PKK ji parlamentoyê werin berdan e. Hevdem parlamenterên ku dê parêzbendî li ser wan werin rakirin e, 27 ji Partiya Dadmendî û Geşpêdanê ya AKP, 51 ji Partiya Gel ya Cemawerî ya Dijber, 5 cîgerên Partiya Demokratîk a Gelan HDP û 9 jî ji cîgerên Partiya Tevgeranetewî ye. Li ser vê biryarê parlamenterên AKP yên ku dê parêzbendiya wan were rakirin, erêniya xwe ji bo vê qanûnê nîşan kirin, û ev yek texmînan çêdike ku guhertinên di nava parlamentoyê de dê rejîmeke tundtir li Tirkiyê ava bike û rewşa sivîlên Bakurê Kurdistanê têxe astên xirabtir de.